Dîlara Kiyat yek ji hezaran bêkar ya bajarê Wanê ye. Ji ber ku kar dest nakeve, ew û keça xwe tenê di nava konteynerekê de di nava şert û mercên zehmet de dije. Wê beriya çar salan serî li saziya kar a Tirkiyê Îşkurê daye, lê hin jî kar dest wê neketiye ku debara xwe û keça xwe bike û avahiyekê kirê dest bixe. Ez keça xwe gelê sere salekê em lê ya dane. Neşim ji me kirayekê da, neşim xwe xwarina xwe, vexwarina xwe, ceyrana xwe. Zor e, kira jî zor e. Kiyat piştî ku dest ji hevjînê xwe berda ev demek dirêj bû ji ber bêderfetiyê li cem malbata xwe dijî. Piştî ku hin xêrxwazan ev konteynire bi riya Komela Apê Wanî danê ew û keça xwe karîn ku stara xwe bikin. Lê zivistana Wanê dijwar e û hundirê konteynirê germ nabe. Soba min te heye, soba ceyranê ye, ceyran geleyî têt. Fatura min tê milyarey nîv. Ez neşêm gelekî sobê vekim. Ez hindê caran diçime mala birayê xwe, hindê caran diçime mala xwişka xwe, hindê caran diçime mala bavê xwe. Belê jî nabit. Ser malê mal çê nabit. Ez kiça xwe lê dane. Belê gelê sar e. Li gor Saziya Îstatîstîka Tirkiyê TÜİKê, li tevahiya welat bajarên herî zêde bêkarî lê heyî Wan, Bîtlîs, Culemêrg û Mûş e. TÜİKê di 2023 de diyar kiribû ku li van bajaran rêjeya bêkariyê 19.2 ji sedî ye. Li gor vê rewşê ji serjimara bajarê Wanê ku milyonek û 141 hezar e, 200 hezaran zêdetir kes bêkar e. Ji aliyê din ve hikûmeta Tirkiyê serê salê mûçeyê herî kêmtirîn wek 17,002 TL'yên Tirkiyê diyar kiribû. Ev jî dike 557 dolar. Lê Kadir Uçar ku ew jî bêkar e, dibêje ku ew bavê sê zaroka ye û ev pere têra debara malbatekê nake. Sê biçikê me hene, ez firincî me. Caran îş tevle em çine îşan. Mesela havînê heye îş, zivistana îş çi nîne. Yani gele zehmet e. Heke ew her çêbê ez diçime derve, pişkê xwe hîlim biçim. Neçim vê xwe xidan ken. Her tişt gele biha bîne. Uçar bi bîr xist ku bajarê Wanê gelek xweş e lê heya niha derfetê wî çênebûye ku zarokê xwe bo seyranê bibe Qeleha Wanê an jî Gireva Axtamarayê. Uçar got ku dema karsaz wan dihildin kar wek fermî 17,000 TL'an nîşan didin lê 7,000 an jî 10,000 TL didin wan. Meslekê me de mesela yani zêde kar kara çi nîne mesela. Yani gelevî dît ki mesela 500 600 yani roja wan mesela ev mesela. Dîlara Kiyat wekî Uçer û hezaran bêkarên bajarê Wanê dixwaze karekê peyda bike û jiyaneke rehet bijî û bikare zaroka xwe xwedî bike. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.